Roj baş. Em bi mijarek din dîsa bi hev re ne. Em ê di vê vîdeoyê de behsa Mîtra bikin. Dînê gîzemdar, Mîtraîzm. Ji beriya em dest bi mijara xwe bikin, min ji beriya niha jî gotibî. Di beşa nû ya vîdeoyên xwe de ev çêrok, serpêhatî, efsaneyê dibêjin ji beriya dîroka nivîskî pêk hatîn û wekû mîtîolojî têne binavkirin, em ê wa vebêjin yanî behsa wa bikin. Bi ser pergala rabin re ya zimanê kurdî re. Hûn dizanin pergalek ya peyvên kurdî pêk tîne em jê re dibêjin pergala rabin re. Wata peyvê di nav peyvê de veşartiye. Dema tu kilîleyên wê li hev didî, wateya peyvê derdikeve holê. Bi vî awayî tu dizanî wateya li peyvekê hatî barkirin çi ye. Em va peyv, va navên wekû mîtîolojî têne binavkirin, em ê bi vê rêbazê hewl bidin wan çareser bikin. Yanî ev ê heta niha şêl û kesî xwe negihandî raza wa, her kes wa wekî gîzemdar, wek ku ji we re coğrafyakî cuda digerê yan jî li meskenekî cuda digerê, em ê hewl bidin wa bi pergala rabin re çareser bikin. Ji beriya dest bi mijara xwe bikim dixwazim vê jî bibêjin. Ez behsa tiştên pir cuda û nû dikim. Zîhniyeta me ya di tevayê dîroka şaristaniyetê de ji aliyê pêlên îmgeyî yên zanista pozîtîvîst ve hatî esîrgirtin, tiştên nû û cuda qebûl nake. Her tiştên xelkê bi navê zanistê gotî me wekû peyvên xwedayî qebûl kirine û bîra me de hatine kûlan. Ji ber wê mejiyê me zêde tiştên nû û cuda qebûl nake. Di vê vîdeoyê de ez ê behsê behsa tiştên pir girîng bikim. Behsa Mîtra bikim. Yanî tiştên heta niha kesî behs nekirî. Pir vîdeo li ser Mîtra hatine çêkirine. Pir gotin, pir pirtûk, pir tişt ser hatine gotin. Ema ya girîng ne dubarekirina gotinên hev e. Ya girîng xwe gihandina rastiya raza meselê ye. Îşte di vê vîdeoyê de em ê xwe bikînin raza rastiya wê. Girêdayî wê em ê pir parçeyên cuda bînin gel hev. û hewl bidin wêneyên wêneyê mezin çêkin. Hûn bi sebrek mezin heta dawiya dawiyê guhdarî me bikin, ez bawer im poşman nabin. Dîsa heke tiştên me gotin li xweşa we çûn, tiştek li we zêde kir û keyfa we jê re hat, hûn bibin aboneyên qenala me û vîdeoyên me parve bikin. Ji bo dengê me bikê pir kesan em ê keyfxweş bibin. Em dest pê bikin. Mîtra kê ye û çi ye? Ev navê ev 300 sal e bi dehan zaneyên zanistên eleqeder yên di qada xwe de, yên di serdema xwe de otorîter û derfetên bi dehan dewletan lêgerayî, lêkolîn kirîn û xwe negihandîn raza wê, di derbarê wê de belgeyek nivîskî nehatî peydakirin û ji ber wê wekû dînek mîstîk û gîzemdar hatî pênasekirin kengê, li kûdê û çawa derketiye. Secera wê û wateya li peyva vê peyva efsûndar hatî barkirin çi ye? Meskenê wê kû der e û zemanê wê kengê ye? Meskenê wê kû der e û zemanê wê kengê ye? Çima di hin jêderan de, di pir jêderan de Mîtra wekû cuhtzayend hatiye pênasekirin? Di rastiyê de jin e. Yan mêr e. Ferqa di navbera Mîtraya Mezra Bohtan û Mîtrasa Romayê de çi ye? Çima li Mezra Bohta sembola roj, ronahî û şevaqê ye û dema derbazî Romayê dibe, dibe xwedayê şer, zafer û serkeftinê? Çima perastgehên vî dînê wekû gîzemdar hatî pênasekirin û em hemî hemfikir Eslê wê ji Mezra Bohta. Çima perestgehê wê li Mezra Bohta nîne û hemî perestgehên wê li Ewropa ne, li Îtalya, li Fransa, li Brîtanya, li Almanya tijî perestgehên wê hene. Ema ger ku li Mezra Mezra Bohtî ye, perestgeheke wê heta niha li Mezra Bohta nehatiye peydakirin. Çima? Ez ê di vê vîdeoyê de hewl bidim bi pergala rabin re xwe bigihînim bersîva van pirsên heta niha bersîvek zelal ji aliyê zanistên eleqeder ve nehatî dayîn. Ez ê bi pergala rabin re ya zimanê kurdî hewl bidim îro xwe bigihînim raza van Pirsa, Ji beriya em dest pê bikin, ez dixwazim kêmekî, yanî wekû cewher, behsa dîroka Mîtra bikim. Ka dîrokvan û arkeolog û zanistvanên zanistên eleqeder çawa behsa dîroka wê kirine? Wisa kurt cewher ji ber ku mijara me ne dîrok e, ez ê hewl bidim behsa wê bikim û piştre em ê derbazî remzên rolyefên Mîtrayê de wekû yê Mîtrayê hatîn pênasekirin piçe wan jî şîrove bikin û piştî hingê li ser texte bi pergala rabin re hewl bidin xwe bikînin raza vî navî. Dibêjin 1970 di nav xirbeyên Hatuşa de ku hûn zanin Hatuşa paytexta împeratortiya Hîtîtiya bî, niha jê re dibêjin Boğazköy, tabletek hatiye peydakirin. Ev tablet peymanek ya di navbera Mîtanî û Hîtîtiya de mijar digire. Di vê tabletê de weko çavdêr û parastvanê rastiyê dua ji Mîtra re hatine kirin. Ev tablet yanî ev bûyer dibêjin li başûrê Gola Wanê ji beriya mîladê 1400 ê pêk hatiye. Ama bêguman çîroka Mîtra pir kevintir e. Dîrokzan vê dibin heta bi 3000 sal ji beriya mîladê. Lê li gor min bi 100000 sala ji beriya mîladê. Em ê niha vê lêkolîn bikin. Ji beriya mîladê 2000 sal di Rîgvedayên wekû belgeyên pîroz yên Sanksrîtyan têne zanîn re navê Mîtra wekû sembola dost û hevaltiyê derbas dibe. Ev nav bi Awesta re wekû soz û peyman derbas dibe. Yanî Mîtra di Awesta de wekû sembola soz û peyman û li Sanksrîtya wekû sembola dost û hevaltiyê. Yanî têkilîk ya wê wekû roja me tê hesibandin bi xwedayîtiyê re wisa nehatiye çêkirin. Rîgveda de, Avesta de ne wisa ye. Cara yekemîn ji beriya mîladê 1500 ê filan wekû xwedayê rojê dadikeve Babîlê. Dikeve şûna Şamaş de. Ya hûn zanin carna wekû Otu carna Şamaş tê zanîn. Dikeve şûna Şamaş de. Yanî wekû xwedayê rojê dadikeve Babîlê. Wekû Kîbela derbazî Anatolyayê dibe. Kîbela kî ye? Kîbela sitiya zayîn û bereketê ye. Heta niha jî wisa tê binavkirin. Yanî wek ku Kîbela derbazî Pontos û em bêjin Anatolyayê dibe. Hûn dizanin di koma gena de navê hin qrala Mîtras e, Mîtra ye. Yanî bi vî awayî wêneyê wê heye li wê dê li gel Antîkyos. Niha ji beriya mîladê sedsala yek yanî sedsala yek çaryeka dawî ya sedsala du em bêjin ji beriya mîladê Romayî qismek yê Anatolyayê vedigirin yanî dagir dikin. Li wê dê eyaletek bi navê Kîlîkya ava dikin. Tersus wekû paytexta vê eyaletê ye. Dibêjin cara yekê Romayî li Kilîkya bi Mîtrayê re hevnas bîne. Kesek bi navê Hîpakos Zaneyê ezmanî ye, em bê astrolog e. Li wê dê ev hîroglafê wekû yê Mîtra, îşte Mîtra li gayekî siwar, Mîtra mêr, kêrek desta de hewl dide ga bikuje û di wî hîroglafiyê de mar heyî û sa heyî û di piştik heyî û li ser perên Mîtrayê heftstêr heyî. Dibêjin Hîpakos ev relyef çêkiriye, yanî ev wêne daye çêkirin, fikiriye. Ji ber wê eynî wêne Demek dirêj wekû sembola bajarê Tersus jî hatibî bi kar anîn. Û bi rêya vê rêyê yanî bi rêya Tersusê Hîpakos û behsa Ezîz Paul dikin. Tabî Ezîz Paul piştî wê pir demek kevin yanî demek pir derengtir çêbûye. Mîtraya Mezra Botan Bi vê rê wekû Mîtrasê dînê gîzemdar derbazî Romayê bûye. Romayê jî cihê Sol Investos girtiye. Hûn zanin Sol Investos ji beriya beriya hingê jî xwedayê rojê û parastina eskera yê Romayê bî. Mîtra me ya li Mezra Botan li Kurdistanê xwedayê soz û peyman a, yan jî em bêjin sembola soz û peyman a, sembola dost û hevaltiyê, li Anatolyayê sitiya zayîn û bereketê, sembola ronahiyê, şevq û ronahiyê, dema derbazî Romayê dibe, dibe zelam, Dibe Mîtras û dibe xwedayê şer, serkeftin û zaferê. Ev relyefê dibêjin Hîpakos çêkiriye yan jî tesewir kiriye yan jî hazir kiriye yan jî destpêkê hatiye bîra wî an jî wî fikiriye. Mîtra mêrek e. Kumek dibêje frîgiyayî di serî de ye ama kum bi sembolên rojê hatiye, bi tîrojên rojê hatiye sembolîzekirin. Kêrek desta de ye û li cûnegayekî siwar e, hewl dide wî cûnegayî bikuje. Heta dibêjin vê dawî jî birîndar kiriye filan. Heval dikarin Rublefî zehf tijî ne di înternetê de lê binêrin. Wekî dî sa û marek hewl didin yanî berê wan cihê hatî birînkirin e. Sa û mar. Li aliyê din dûpiştkekî bi gunê ga ve girtiye. Dûvê ga gelek relyefan de, wêneyan de wekû simbila genim hatiye sembolîzekirin dûvê wî û perê wî ve heft stêr hene. Niha em ê li ber texte hem behsa remzên wê bikin û hem jî wateya li vê peyvê hatî barkirin rastiya Mîtra çi ye? Wekî hatî gotin Xwedayê şer û serkeftinê ye. Mîtra ya Mezra Botan û Mîtra Roma ji hev cuda ye. Mîtranyûmê wên hene. Yanî ev Perestgeh hemî li Ewropa ne û veşartî ne. Yani dînek wisa gîzemdar kirine. Yani tişta li gel me normal armanca wê jiyan dema diçe wê dê kirasek pir cudatir lê bar dikin. Ji xwe heke wî kirasî lê nekin balkêş nakin. Nikarin balkêş bikin. Em ê niha li ber texte dersa xwe ya mayî dewam bikin û hewl bidin encam deynin. Hew. Em ê bi pergala rabin re ya zimanê kurdî hewl bidin vê gîzema li navê Mîtra bar kirîn yanî vê girêyekê bi bi mifteya pergala rabin re vekin. Em dixwazin dubare hevalên nû temaşeyê me dikin, pergala rabin re wisa bi çend gotina ji xwe re bijî ji ber ku me 50 vîdeo li ser çêkirine. Zimanê kurdî bi pergala rabin re peyvên zimanê kurdî bi pergala rabin re pêk hatiye. Her radengek ya wê peyvê bi kar tîne kilîleyek ya wê heye. Ew peyv di encamên wa kirîla de em dê kombînasyon di encamên wa kombînasyonan de pêk tê. Dema tu wa kombînasyona rêbazek matematîkî ye, nav lê dê ye, dema tu lev hev didî, ji hev têxî û li hev didî wateya peyvê derdikeve holê. Heke peyv kurdî be rehet tê zanîn. Yanî tesadîfên wê jî hene bêguman ema ji hezarê yek e. Çimkî aqilekê wê jî heye. Zanî? Mesela niha em ê behsa navê Mîtra bikin. Ha. Di peyvên kurdî de secere heye. Hevalê nizanin secere çi ye em şora jî bêjin ev esil. Mesela bê filan kes kurê filan kes ye, bê van kes kurê filan kes ye. Werhasil di bin cihekî esîl ve girê didin. Niha di peyvên kurdî de secere heye. Her peyvek secerek ya wê heye. Peyvê bê secere nîne. Heke bê secere be ne kurdî ye. Niha em ê hewl bidin. Mîtra kurdî ye yan na? Navê jina ye yan navê mêra ye? Secera wê çi ye? Em ê niha hewl bidin wê çareser bikin. Tamam. Niha li vê dê mît. Hûn dizanin mîtyolojî navê peyva xurrê yan jî em bêjin wateya xurrê ji ber ku kurdî de peyvên xurrê nînin, peyv hemî parçe ne, em jê re dibê wateya xurrê. Wateya xurrê ya peyvan mît e. Mît. Piştre ew lo jî hûn dizanin lêkirek ya yewnanî ye dibêjin zanîn e. Dibêjin mîtyolojî. Ema peyva xwe rê em dibê çi ye? Mît e. Mît. Baş e mît di kurdî de tê çi wateyê? Mît temaşe bikin. Hevalên kilên radengên me dizanin. Dizanin zaten. Yê nizanibin jî bila ji kerema xwe temaşe bikin. Mît. Dengê radenga halê hazir em wekû me bi nav dikin. Me ji alfaba tirkî girtiye. Em dibêjin navê mê ye. Mê ye. Mê çi ye? Mê navê qismê jin e yanî qismê nenêr. Kurdî jê re mê tê gotin. Meya halê hazir mê ye. Navê wê jî alfabeya kurdî de jî mê ye, kilîla wê jî mê ye. Yanî dengê radenga xas yê mêtiyê ye. Mêtiyê vedibêje. Mê. Mê navend mirov. Ji ber ku mirov jin e. Yanî navenda mirov de jin heye. Dayik e, ew mirov çêdike. Ji ber wê wekû navend hatiye qebûlkirin. Mê em dibêjin mê mê navend mirov. Ev e mêya mîtê mirov e. Mêya mîtê mê ye. Aha mirov. Îçibî aydî ye. Aydiyeta peyva bi hev re aydiyeta radenga bi hev re çêdike. Ra dengçêker e yanî wateyeke wê ya cuda nîne. Kilîleya wê nîne. Yanî ya di tî ye hevalno tî. Tî çi ye? Tî çalekiya jiyanê ye, çalekî ye. Li vê dê em ji peyva mît çawa çareser dikin yan jî wateya lê hatî barkirin çi ye? Çalekiya jiyanê ya mirov. Çalekiya jiyanê ya mirov. Hema dema em dibêjin çalekî me gelek cara gotiye ne wisa tu bi çi karekî hema pratîkî de bikî ne wisa pêkhatin e. Çalekiya mirov çalekiya aydê mirov aydê mirov girêdayê mirov ya mirov pêk anî. Yani ne heywana pêk anî ne tiştek din xwezayê pêk anî mirova pêk anî. Çalekiya aydê mirov mît ev e. Ya di çi ye hevalno? Ra ye. Ra ye hûn zanin ra kok e di zimanê kurdî de. Ra. Dema em dibêjin hûn ra arê jî heval vîdeoya me ya arê jî pê ve girêdayî temaşe bikê ji bo we pir feydeyek baş be. Ra. Rayê koka çalakiya aydê mirov. Ev navê halê hazir ev qa gîzemdar, ev qa hatî û çûyî, ev qas pê hatî leyîstandin, ev qas li li mît Romayê kirîn xwedayê şer û serkeftina û pê dagirî pêk anîn û pê qiyamet rakirîn, rayê çalekiya mirov ya Kurdistanê ye. Cografya wê, mesken û mekanê wê Kurdistan e. Zemanê wê jî zemanê berpanîr e. Ha. Tamam. Me niha etîmolojiya wê ya wê dî kir, çareser kir. Baş e niha em navê Mîtra binêrin. Mîtra. Mîtra. Ha. Mîtra hevalno. Mîtra. A dengçêkera biyînê ye. Di zimanê kurdî, di zîhniyeta zimanê kurdî de biyîn jin e. Her navê bi ayê xilas dibe jin e. Me dersa wê dawî di nav hevokê de gihaneka xweytiyê ye ya mê ya jin. Hevala Delala, Ezîza, Şêrîna. A. A. Mê ye. Niha em dikêne çi encamê li vê dê? Encamê em gihatînê, yek, Mîtra Kurdistanî ye. Du, Mîtra ne mirovek e. Sê, Mîtra mê ye ne nêr e. Ne ew zelamê wisa li ga siwar bî. Em niha behsa remza bikin. Ev remz çi ne? Mîtra mêrek bi hêz e, li cûnegayekî siwar bûye û hewl dide wî cûnegayî bi kêra di desta de bikuje. Li ber lingê pêş yê cûnega wên sewmarek heye, ev sewmar berê wa yanî meyla wa li birîna li ser pûlê mîtra hatî cûnega hatî kirin. Meyla wan li wê birînê ye. Ya di dûpiştkek heye, bi gunê gare girtiye û pir cara du kes li derdor li çep û rastê wê sekinîne, her yekî meşaleyek destê wan de ye, yekî meşala xwe nifs kiriye yê çepê, yê rastê meşala xwe hildaye. Rolyefê mît wekû em dibêjin yê Mîtra hatî qebîlkirin û Hîpakosê îhtîmalek pir mezin. Gerçi ev şerê gaw û zelama, gaw û xwedaya, gaw û çîndaran, şaristvanan kevn e. Ema îhtîmalek mezin yê ev relyef fikirî dibêjin Hîpakos e. Ez rast nerast nizanim. Lê min got, ev şerê ga û çîndaran pir kevintir e. Hûn çîroka, hûn destana Gilgamêş dizanin, Girgamêş dizanin? Şerê Girgamêş jî bi cûnegaya ezmanî re hebû. Ev ji beriya mîladê 3000 sala ye. Hîpakoş piştî beriya mîladê sed sala ye, heta sada jî kêmtir e. Yanî li wê dê çêrûkek dirêj heye. Dê wate ji destpêka dîroka şaristaniyeta talanker ve ev mantiq hatiye honandin. Niha em ê temaşe bikin, em ê şîrove bikin û hewl bidin dersê xwe xilas bikin. Di zimanê kurdî de em dibêjin pergala ra bi ra dermanê her tiştî ye. Kilîta vekirina hemî tiştê nayên zanîn e. Di zimanê kurdî de ga, ga hêz e heval no hêz e, quwet e, hêz. Û pîroz e. Ev zelamê niha Mîtra di rastiyê de ga ye. Mîtra ne ew ê li ga siwar bî ye hewl dide ga bikuje ye. Mîtra ga ye, hêz e. Çalekiya bînê ye, çalekiya mirov e. Çalekiya aydê mirov e, rayê çalekiya aydê mirov e yanî destpêka jiyanê ye. Me gotiye ne mirovek e û ne kesek e û ne xwedayek e. Çalakiyek ya jiyanê ye. Li Mezra Botan armanc jiyan e. Dema ev derbazî şaristaniyeta koledar dibe, hingê armanc dibe şer û kuştin û serkeftin. Li vê dê ga ew mîtraya, ev mîtraya halê hazir em bi pergala re bi re çareser dikin, dikê xwe dikêne wataya ga ye. Ew zelamê lê siwar bî şaristaniyet e. Şerê du şaristaniyeta bi hev re ye heval no. Şerê şaristaniyeta ga û şaristaniyeta talanker. Ew zelamê mîtra siwar yanî li ga siwar şaristaniyeta talanker sembolîze dike û mîtra ga ye. Min gava dijî got, Girgamêş, şerê Girgamêş û bi gayê ezmanî ve jî heman mantiq bar kiriye. Li vê dê ga gerek em pir baş bala xwe bala me bikişîne. Ga hêz e hevalno. Se niha se heye hevalno. Divê em behsa sa bikibin. Di zimanê kurdî de du tîp, du radeng bi navê heywanan hatine navkirin. Yek ga ye, hêza wê, sembola wê gayê cuht e hûn dizanin. Ya di se ye. Çîrokek ya se heye, dirêj nake belkî vîdeoyek de em behs bikin. Ji destpêka dîrokê dibêjin lawira destpêkê hatî kedîkirin, bi rastî jî ev hatine kedîkirin an ji xwe kedî bîn. Ewa mirov kedî kirine kê kê kedî kiriye ew jî ne diyar e ha dizanî. Ema se di zimanê kurdî de ne radenga se heye ji 21 radenga yek se ye. Em dema navê heywan dibêjin piçekî girantir dibêjin sa. Ema dema em radengê dibêjin em dibêjin se. Dizanî piçek siviktir dibêjin. Ha li vê dê se. Di zimanê mantiqa zimanê kurdî de heval hûn zanin se sitar e. Sitar çi ye? Parastin e. Korûnaq. Gund, bajar, mal, heta bi cilekî, heta bi baweriyekî. Mesela hemî sitar e. Yanî parastin e. Yanî ser vê dê parastin e heval. Parastin e, sitar e. Ev her du sembol yê Mîtra ne rast e. Ev her du sembolê rolyefê de cih digirî yê Mîtra ne. Ya siyemîn mar e vano, mar e. Divê divê dê pir baş em bala mar bala me bikişîne. Min çareser nekir nizanim. Mar Di zimanê kurdî de me got mêya halê hazir wekû mê tê binavkirin wekû me tê binavkirin mê ye, mê, mê, mê navend mirov. Ev ra ye. Arê te tê bîre hewa heval dikar mutleqa bira li vîdeoa arê binêrin. Ev ra ye. Li vê dê dibêje rayê mê, rayê mirov. Mar çima rayê mirov e? Çima wekû rayê mirov yanî koka mirov, binyata mirov hatiye binavkirin, qebûlkirin? Tiştek dijî heye? We hemî dermanxana sembola wê, remza wê hûn dizanin mar e, remza şefayê, remza derman. Ev jî diyar dike tiştek cuda ya mar heye. Ya din jî bi taybet li cihên dîrokî yên Kurdistanê mesele li Deriyê Laleş marek reş wêneyê wî heye. Dibêjin ser serdera tirba Mem û Zîn marek kolayê bî hemî zêr bî vê dawiyê bi navê Arkaoluxa defînecî hatine birine. û li her derî rolyefê mar heye. Di cihê lêkolînê divê were lêkolînkirin. Ya sêyemîn dûpiştk e. Dûpiştkê bi guna ga girtiye. Binê mîtra ye, ga mîtra ye vê ji bîr nekin ters hatiye şîrovekirin. Dûpiştkê bi gunê mîtra ga girtiye, dibêjin hewl dide tohvê wî jê derxe. Îhtîmalek mezin vê dê dûpiştik wekû hevalê şaristaniyetê hatiye pênasekirin çunkî gungirtin hesas e. Îhtîmalek mezin bi wî awayî xwestiye arî zelamê şaristaniyetê bike ji bo ga bêxe. Belkî jî hewl dida tohvê nizam îhtîmalek mezin arî dike yanî ji ber ku gun hesas e dema pê bigire yanî bêşîne êdî yê bikeve yanî hûn dizanin xalek hesas ya mirova ye. Ya dî hevalno heft stêr hene ser pirê wê. Heft stêr. Werhasil behsa nizanim tirkî dibêje kozgon û bav û nizanim şêr û nizanim çi falan heval no ev çîrok çîrokê ji ber xwe çêkirîne bê binyat in. Di zimanê kurdî de heft me vîdeoyê çêkirine heval dikarin temaşe bikin. Navê heft meleka ye. Niha jî di qewlê êzîdiya de pir zelal derbas dike. Navê heft meleka ye. Dibêjin Xwedê heft roja bi rêya heft meleka cîhan ava kiriye. Ev melek çi dikin? Çar erdî ne, pênc çar erdî ne, sê esmanî ne. Mesela melekê axê, yê avê, yê agir û ba, Melekê roj, stêr û heyvê. Li vê dê îhtîmalek pir mezin melekê tawis melekê rojê ye. Yani melekê herî mezin yê rojê ye. Ev eynî şeklî derbazî îslamiyetê jî bûye. Eslinde Mîtra di îslamiyetê de Mîkaîl e. Mîkaîl greva wî çi bî, erka wî çi bî di îslamiyetê de, di melektiyê de erka wî çi bî? Rêkûpêktiya xwezayê ye, barandina baranê ye. Mîkaîl ev e, Mîtra jî karê wê ev e. Temaşe bikin çi ye? Çalekî ya, rayê çalekî ya mirov. Rayê wê, destpêka wê, pêkhatina wê. Wekû dawî, me got Mîtra. Kurdistanî ye. Mîtra jin e. Mîtra çalekiya mirov e. Yanî rayê çalekiya mirov e. Wateya li peyvê hatî barkirin ev e. Ya di bila her kes li gor xwe şîrove bike. Dizanî? Hûn dizanin di zimanê kurdî de me got secera peyva heye. Feke? Mît, mîtra, mîtanî. Vê dê giştdar bûye. Yanî ji peyva peyv tên turekirin tiştek nîne. Ji mîtê ragirtiye, li vê dê mît nagirtiye, li vê dê bine met ya. Pir nîqaş ser vîna wê hene, met, medî, medyayî. Îhtîmalek pir mezin heval tu li gor vê secerê temaşe dikî, med û met e. Med çi ye? Med çalekiya mirov. Li vê dê çalekiya giştî ya aydê mirov heye. Î zaten aydiyet e heval no. Li vê dê med. Ev ya paşgir. Ha, qewlek wisa di kurdî de heye dema peyv tê dariştin yanî tê tewandin tî cihê xwe dide da. Lê dibe medya. Mesela bê Egîd, Egîd, Egîdê me. Metik wekeza. Metik peyva ik digire kiçik, ji rastiyê tê kiçikkirin, ev met e, ev metik. Ev mîtanî. Mît ra mît. Secere. Vê dê mehr heye, mêr heye, meh heye, magî heye, mîhrîban heye, hemî endamê vê secerê ne. Hemî jî wateya wê hemwate ne. Yanî xetê zirav ji hev hatine cudakirin. Bi vî awayî em gihatin dawiya vîdeoya xwe. Di vîdeoya xwe ya were de em ê behsa Ahura Mazda secera wê bikin û pê ve girêdayî Horî, Hurmiz, Huremdîn û Ahrîman em ê behsa wan bikin. Heta bi vîdeoya were bimînin bi xêr û xweşiyê.